Nêzîkî 60 gundên sinûrê qezaya Akrê heya niha bingeheke saxlemî bi wan nehatiye dirustkirin. Welatiyên van gundan dibêjin rojane ew rêyeka dûr dibirin heya kesûkarên xwe digehîne bingehê saxlemiyê ji bo çareseriyê. Teqrîben em heta 56 gund dayne. Çi binkê tenduristî bi resmî nîweka me danîne ku li dewrûberên me tiştek rûy detin, zûtirîn wext gewne cihê rûydanê ew ê. Teqrîben heta 40 56 gunda wê li mentîqê heye. Wallahî mişkîle mişkîle bes xir tişt bê bû me hate. Bes misteşfe hebîtin, halet tewarî bîtin, nexweşî bîtin. Li mentîqê 40 Xwedê yek du careka me yê de'wa kire bes nehatiye kirin. Heta wê gavê çi bingê sihî bû me nehatîne. Carekê destnîşan kir bîl wa rexa ku dê danên û cihekeyê destnîşan kir û çi ew ji bo me nedane ku dê çêken. Rojane zor nexweşî me yê tey ew cihêd em beynê zor in dîrin me. Teqrîben dî pişkê hey mirove detin heta dibe Akrê, dibe Şermin, dibe Giresêne, Qesrokê zor dîre rêka me. Bîte haletê zor nexweşî. Welê tê heta rewaney dihût kena hind rêka dûr e. Me qesta Rêveberiya Saxlemiya Akrê kir li dor vê pirsê. Lê amade nebû daxuyaniyê bide bi tenê ew çend ragihand ku di plana rêveberiya wan de ye li destpêkê bingehekê saxlemiyê bo van gundan dirust biket. Welatî jî dibêjin herdem hikûmet daxwaziyên wan piştguh diavêjin. Heke tu berê xwe bidê navbeyna her du cût sayî de bêjîn yê rexê Şerminê û Giresê ne. Tu çi senterê bizîşkî lêre nabîne. Lê cihê daxê ye jî me çend derçûyê te yê bizîşkî kolîja bizîşkî hemî çine ji derve ser senterê bizîşkî dewamê dikin. Lêre me çi nîne îcar çi mecbîr in biçine ji derê. Mişkîla me ew e heke me nesaxek hebît heta digehîte cihê pêwîst yanî demekî zor pê çît. Berdewam welatî gileyan ji xirabiya rewşa kertê saxlemî dikin li vê qezayê û bi gotina rûniştvanê van gundan çendîn caran wan daxwaza dirustkirina bingehekê saxlemiyê kiriye lê encam nebûye û ev demekî daye ku pitriya rûniştvanê van gundan li pêşmerge ne û gelek birîndar jî hene ku rojane pêtivî bi pêdawîstiyên saxlemiyê hene. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.